نێزیکبوونا di navbera rejîma Sûrî û Tirkiyeyê de dema dawî da bûye rojeva gelek daxuyaniyên her du aliyan kar bi destên Tirkiyeyê ku ji destpêka aloziya Sûriyê de destwardan li vî welatî kiribûn qala li hevhatina bi Şamê re dikin. Derbara sedemên helwesta Enqereyê de endamê nivîzgeha têkiliyan di Mesedê da Cemal Reşîd axivî. Ji ber ku xewn û xeyalê wê di hindir فتلاندنا Osmanlikî nû di hindir dunyayê da şikî roj rûê li serê wî çember teng bû. Yani ji melekî de rewşa di hindir Tirkiyeyê de ne rewşkara me. Fecbû wê kelandinê hinekî hêdî bike bi qezencin derva digerî. Yani yek ji wê armacin hew tişta bî. A diyemîn û kênî bêt pêşerûjê de heger çareserin di Sûriyê bibe wereqin mezin bi dest wî dabin. Yani wereqin quwetli dest wî dabin û kênî ber ser masiyê rûnî. Li gor agahiyên hatine belavkirin diyaloga di navbera Şam û Enqerê de li ser bingeha rêkeftina Adanê tê kirin ku di sala 1998 de di navbera wan de hatibû imzekirin û niha behsa nûkirina wê rêkeftinê tê kirin. Hevserokê Kantûna Şehba Cuma Kalo ev mijar wiha nirxand. اگر به اتفاق دیسا هات چیکران سر حساب دیسا نجواک سوریه سر حساب دولت سوریه سر حساب او تشجار جن سیاده سوریه او ماوی سوری د پاراستانی سینوری خدا د پاراستانی گلی خدا نامینه جبر کو به اتفاق ما وگه ده ترکیه کینگا خواست مداخله عرض سوریه بکه مداخله سینورا درباس بده که به اندر Her devê mijarê da hin raportan aşkere kiribû ku Rûsya rola navbênkariyê ji bo nêzîkirina hikûmetên Sûrî û Tirkî de dilîze. Di vê derbarê da Kalo dibêje ku pêkana her du alî li dijî rêveberiya Xweser li hev bikin. Lê dîsa nakokî di nav wan de gelek in. گور یعنی روشینها گور بر جوانده ترکیه ده هرمه دا گور خواستنی رژیم سوری دبی پیش دا یعنی هوش پر زحمته کنون بگن اتفاقا گفتی رنگی دبه بلکه به ضغط روسیه بسر هر ده حکومتا کنون اتفاقا گفتی شکلی چیکن اما وقت بر جوانده هر دک دولتا نکن اتفاقا گفتی رنگی بگینه هفته. جالیه خوا Cemal Reşîd tekez dike ku piştî vê helwesta Tirkiye rola opozisyona Sûrî ku girêdayî wê ye nemaye. Di vê çarçoveyê da wî got ku nêzîkbûna Şam û Enqerê aloziya Sûrî çareser nake. Lawma ji aliyên Sûrî yên welatparêz tê xwestin dest bidin hev û wiha domand. Ji hemû gelê Sûrê tê xwastin denî em di zamanekî mesîrî de derbas dibin ya hebûn tinebûn ya Sûrê berfawdekî mezin wê herê ya jî em ê kênibin mil bi mil hemû pêkhatiyên dindir Sûriyê da bi Kurdê xwe bi Erebê xwe em hemû bi hev re kênibin li hev dîtinekê çê bikin em kênibin bi hev gînin ji bo armencekî pêşerûjê ji bo Sûriyekî demokratî ji bo Sûriyekî piryalî ji bo Sûriyekî ne navendî ji hemû Sûre gelê Sûrê tevayî re. Hêjayî gotinê ku rejîma Sûrî û Tirkiyeyê hin şert û merj danî bûn ji bo li hev hatinê ku Şam dixwaze Tirkiye ji axa Sûriyê vekişe û li hemberê Enqera dixwaze derbasbûna di hundir Sûriyê de bi korahiya 10 kîlometrî bi behaneya ewlekariya wê were erêkirin. Newrûz Reşo dengê Amerîka.